Liebe Lübeckerinnen und Lübecker, liebe Mitmenschen. Gele Lübeck je heja, havalin mirovien heja. Nuka ev çend rojin ku ev lê tengîn li ser metên danîn. Eger em bixwazin li dijî vê vîrusê bisekinin, divê em va lê tengînan pêk bînin. û ew gelekî giring e ku em xwedî li rêpîvanan derkevin. Bi kêmatî metro û nîvekê di navbera xwe de bihêlin, tenê ji bo tiştên girîng ji malê derkevin, wekû kirîna pêdiviyên jiyanê û destê xwe bi awakî ser û ber bişon. û eger derketina we ji malê pêwîst be, ji kerema xwe re bi tenê derkevin yan jî herî zêde bi kesekî tenê re ji malbatê derkevin. Em êdî nema kombûna mirovan dixwazin ji ber ku ew yek xetereyeke zêdek çê dike. Ez spasiya wan kesan dikim yê ku van rêpîvanan ev çend roj û hefte pêk tînin. Ez dixwazim bi awakî pir zelal ji wan kesên ku van rêpîvanan pêk nayînin bêjim ku ew ji an hewpê de wê bi awakî pir tengav kontrol bibin. û eger hewce bibe wê ew jî ciza bibin. Ji ber ku çê nabe ku tenê hindek ji me xwedî li van rêpîvanan derkevin û li alîkî din kesin din hebin ku mirovan têxin talûka û xetereyê de. Spasîk pir germ ji wan kesên alîkar di vê demê de. Ew kesin ku li ser karên xwe ne, çi pizîşk bin, çi hemşîre, an jî ew mirovên ku guh li nexweşan dikin. Ji polîsan û karkerên rizgarkirinê re. Ji karkerên ku di firoşgehên pêdiviyên jiyanê de kar dikin. Ji ajokerên otobûsan re yên ku wekû di dema pêş de xizmeta gihandina mirovan dikin. Ew pîşekarên ku tamîran bikartînin da ku jiyana me berdewam bike. Spas ji wan re û ji alîkarî û karên wan re. Spas ji wan kesên bi awakî xwebeş û dilxwazî ku alîkariya mirovan dikin di beşên civakî û tenduristî de. Spasîk ji dil ji wan re ku ew wisa alîkarin. Ez bi awakî rojane xebata we û alîkariya we dibînim û dişopînim. Eger hûn jî dixwazin alîkar bin, hûn dikarin xwe di portalên têketinê de yê bajarê Lübeck, diriya internetê de li ser van navnîşanan xwe qeyd bikin. www.victor-lübeck.de an ku www.e.bundesstrich-lübeck.de û heger hûn hîn bi hewceyî zanyariyên din bibin hûn dikarin li ser van navnîşanan bixwînin. Wekû em bêjin li ku derê divê alîkariya mirovan bibe, an ku kî ji cîranan û ji herêmên nêzik pêdiviyên wan bi alîkariyê hene. Ez kêfxweş û spasdar im ku em bi hev re hewl didin da ku em ji vê rewşa zehmet derkevin. Herkes ji we baştirîn hewldan dide da ku em bi giştî bi ser kevin. Ez ji vî cihê xwe dixwazim bêjim ku pêwîst e ku em bi hev re bigihên serkeftinê. Ji ber ku her kesek nexweş dikeve, bar pê zêdetir dibe, ji ber wê yekê ji kerema xwe re wisa berdewam bikin. Bi awakî giştî û hevbeş bi rêpîvanan bikin, alîkarî û rêzgirtina hev bikin. Eger pêwistiya we bi agahî û zanyariyên din hebe, hûn dikarin rûpela me li ser vê navnîşanê bişopînin. www.lübeck.de/coronavirus an jî diriya telefônê re li ser jimara ofîsê 115 û di vê riyê de hûn dikarin di her demê de têkiliyan bi me re bikin. Heval û hevkarên rêveberiya me bi zexteke pir bilind kar dikin da ku bi lez bersiva we bidin û agahiyan bigihêjin we. Ez spasiya we dikim ku ez hîn dikarim pişta xwe bo xurt bikim û em bi hev re van rêpîvanan pêk bînin da ku em vîrusa korona kêm bikin. Bidû de ez pêbawerim ku em ê buharê û rojê ji derve bi azadî kêfxweş bibin. Lê ta ku em vê yekê bikaribin, ez rica dikim ku hûn hîn û hîn li van rêpîvanan xwedî derkevin. Ez spasiya we dikim ji bo vê yekê û bimînin di xêr û tenduristîk baş de. Vielen Dank dafür. Ihnen alles Gute. Bleiben Sie gesund.